وی تایلند ولاتی یکم بد سردانا وزیر دروی امریکا ج آسیا ره جبو سروکاتیا کومبونا آسیا امریکا دروجا پنجشنبه ده بکه اف کومبون جبو پاروکرنا نرینو بوچونانه د درباری چارەسەرکردنا روشا اوقیانوسا هندی لبلی پرسا گوهردم تی پیشا پومپیو او د درباری گفتگوی سروکاتیا امریکا به کوریا باکوره. And I hope that we can achieve that. I hope Ez wê bûdemê çend rojan li Bangkok bim. Hîvî dikim bikarin carekadî danûstandinan dest pê bikîne ve. Pevdara Wezareta Derveya Amerîka Morgan Ortagos ji dengê Amerîka re got ew giftugoyan bê Kurya Bakur re dûr naxe li derve be yan lê hundir be. Wekî têzanîn ku gotûbêjên me bi Koreya Bakur re tiştê herî hestiyare li her cîhekî em bikin di cîhanê de. Ji ber vê em ê bi zelalî berdewamiya gotûbêjên xwe bi alîgirên xwe re bikin yên ku rastîvan keşeyan dibin. Ortagos ji dengê Amerîka re got got rewşa başûrî deryaya Çînî bixwe jî cihê metirsiyê ye. Ji ber got Çîn devereke mezin li wirxistiya jêrî destê xwe bê rêzgirtina yasaya navnetewî û mafê Amerîka welatên din jî. Bêguman ev girêdayiyê ava navneteweyî ye û ji ber vê girbestiya me bi qanûna navneteweyî heye ku em gemî û firokên xwe di ava navneteweyî de bikarbînin. Lê cihên ku pêwîstiya wan bi me hebe. Ev serdan tê wekû berdewamiya giftugoyên bazirganiyê di nav Amerîka û Çînê de lê şingehayî. Serok Donald Trump gote dibe got Çîn xwe dide alî ji ber got dibe ew dixwaze giftugoyan bi serokekî demokrat re bike. Ew bi tenê hez dikin ku ez têk biçim. Wê demê wê karibin bi kesekî mîna Elizabeth Warren yan jî Joe Bidenê xewar yan jî yekî dî ji wê xelkê wê bikaribin careka din fenan li welatê me bikin ku ev sih salin wî karî dikin. Trump hoşyarî da serkerdeyên Çînê ger ew li benda serkeftina wî bin bo careke din ji serokatiyê wê demê wê şert û mercên wî gelekî zehmettir bin.